هێزên rizgariya Efrînê vîdyoyek belav kirin. Got wan şeva 26 vê mehê li Efrînê navçeya Şêrawa êrişî hêzên Tirkiye û grûpên çekdar kirine. 12 çekdarên opozisyona Sûriyê kuştine û 2 serbazên Tirkî jî birîndar kirine. Her wiha dest danîne ser çekên wan çekdarin. Ev dîmen hêzên rizgariya Efrînê belav kirine. Şeva 26 vê mehê medyaya opozisyona Sûriyê gotibû ku hêzên hikûmeta Sûriyê êrişî 2 xalên çekdarên Cebhel Wetanîye lê tehrîr kirine. 2 xal ji çekdarên opozisyona Sûriyê standine. Lê hêzên rizgariya Efrînê ev dîmen belav kirin got ku ew bi wê êrişê rabûye. وەک هێزی ڕزگاری ئەفرینê me rêzê çalakî kirin. Di şeva 26 ê kanûnê da ji çar baskan ve li ser çar baregehên artêşa Tirkiyeyê dagirkir ê gêda herêma Efrînê Şêrawayê li ser çar baregehên çalakiyên serdagirtinê hildarxistin. Wek bin dibînin evna 5 qilêş ye. Her wiha 2 qilêş jî hate îmha kirin. Ev bîkşî ye. Ev bîşvîng e. Ev roketê vê 2 haşvê vê ye. Ev silaha sekvantiyê yeka taybet e. Wek hêz rizgariya Efrînê ji bo bîranîna şehîdên hêza rizgariya Efrînê ê 19 Mijdarê ji bo tolildana wan ev çalakîna hatî derxistin û gerek her kes jî bizane ku ev çalakîna berdewam bibe.